زۆر جوان هەم عەزێتی یاین بە قسەکان و هەم پێشی وتین کە ئەمە واقعەکەیە. من هیچ ناڵێم، حەزەکەم دکتۆر تۆ چیەڵیت؟ یەک سانیە من ڕەسمەکی بگرم جەماعەت لە بەندا منە. باش ئەوە چیە؟ باش. من ڕووداوم بەرنامە دروست دەکەم. باش. پرس بکە بۆ چ؟ وەڵا نازانم بۆچی وەلەو ئەوەنە تەبیعی کاکە ملەت لە بەندا منە من محوەری کەونم بە هەزاران کەس ئینتیزاری من دکەن کام چ بکەم. جا وایە؟ هەر بەری گو ئەز خەو ژی بکەم من دنیڤسێنم من دچم خەو دکەم سوئال ژ دکتۆر خانی بکە ئەو حالێ گو من تێدەمە حالەکی دروستە بەرسڤ یەکسەر نا نە دروستە بە عەرەبی ژێر دبێژین نەرجسیەت ئەو نەرجەسیەتە گو من گهیشتمێ دە یانی من خەلاس من نەمال ئەو واقع ژیان دکم من ئیعتیبار دکم ئینسان بەشەریەت حەمە بۆ من ژیان دکن ئەز محوەری کەونم من رابم خەلک حەموو غەم دخون من رونم خەلک حەموو غەم دخون. میللەتێ چاوەڕێی خەوی تۆیە و هەستانی تۆیە و. ت کی پسمام ت نە ت نە ڕەقەمی ئەوە حەقیقەتە یانی واق یانی واقعی من نە ڕەقەمم ژی هەشت ملیار ئینسان من نە ڕەقەمم ژی. لاکن د خەیالێ مدە نەتیجە ئەو سۆشیال میدیای گۆ درست کریە من خۆ ئیعتیبار دکم نەخوشیە ئەوە ئەوە نەخوشیکی نەفسی مرە درست بوە وە کەئنو من محوەری کەونم ملەت حەمل ئینتیزاری مدکێ حەمل بەندا منە من چ بکم چ ناکم بریاری چ ددم من قەحوە ئەمرۆ ڤەخوار مە نەڤەخوار من تێر خەوی کر یان نا ئەمرۆ لە کوو درێمە چ دکم ئێستا من فلان کتێب کتێب ژی عەرض دکێ ئەو کتاب ڤەنەکریە ئەساسەن بەس بۆ خاتری مەنزەرە یانی. بەڵێ بەڵێ بەڵێ. کاک درون ئەوە سوحبەتی گۆمە بەحس دکن برە گەلەک رەنگاتێک یانی وجودی ژولۆ مەستر ژولۆ مە دبێژم کامباختر ژبلی مەوزوعی سورە رسمەکی بگرێ من سەیارە هەیە من خوارن خوار ئەمرۆ مالا مامۆستا جاسمم ژبلی ئەو خەتەریکی دیژی هاتیە وجودی زۆر کەسی هەیە لایڤی ڤەتکێ دو سەعات، سێ سەعات، پێنج سەعات، شەش سەعات. دکتۆر بە قسەکانتا بیرم کەوتەوە لەم ڕۆژانە برادەرێک لینکێکی بۆ ناردم وەنیە خەریکی بەرنامە و شتین زەلامێکە خەوێ live ئەکاتەوە هەر بەڕاستی هەر بەڕاستی live ی کردۆتەوە و پرخەیە دەتواز لۆ بێنە سەیری سەیری هینەکەیم کرد بە هەزارە خەڵک هەیە. 2200 کەس سەیری کردووە پرخەیە لیک هاتۆتە خوارەوە یانی. دە دەستپێکێ دە ئەو واقعی گو هات، ئەساسێ وێ د ساڵێ هەفتییە دە چێ بوو. ژێرە تێ گۆتن ب زمانی عەرەبی تلفزیۆن الواقع، تلفزیۆنی ڕۆژانە ئەم بێژن، نازانم. باش، باش. د ساڵێ هەفتی دە درست بوو لە ئەمریکا. باش. دریا قەناتەکی ئەمریکی دە پرۆگرامەکی درست کر ب ناڤێ ماڵباتیا ئەمریکی. باش. سوبهی بەیانیش خەو درابن. تاشتێ خوارن، حازری مەکتەب کرن، سوار بوون سەیارە، زارۆک گهاندنە مەکتەب، چوونە ئیش، ژ ئیش ڤەگەران، فراڤینی خوارن، شیڤ دروست کرن، ش شەڤێر کا خۆ دانین، حەتا گۆ خەو کرن. ئەوە پرۆگرامەکی یانی ساڵی هەفتەی دە دروست بوو و گەلەک نسخێ وێ ژی بەلا بوون، حەتا گۆ ئەم گهیشتنە ئەمرۆ عەسرێ سۆشیال میدیای ئازاد، گۆ هەر کەس ئەو دتوانێ ئەو ئیش بکێ. ئەوە نەخۆشیکی زۆر مەزنە و د دینێ ئیسلامێ دەژی نە دروستە نە ڕاستە و بێهتر گۆ من بەحسی ئایین بکم گەرەک من بەحسی مەسەلی نەفسی بکم و مەسەلی ئەمنی ژی بکم ژبەر گۆ ئەوە زەرەرەکی گەلەکی مەزن لەسەر ئەو ئینسان هەیە و لەسەر وێ ماڵباتێ هەیە زەرەری یەکەم ئەو کەسێ گۆ لوە مەسەلە موتابەعە دکێ و تەماشە دکێ موقارەنەی نابەینە حەیاتە خۆی واقعی دکێ المال و نابەینە ئەو حەیاتە خەیالی ئەوە گو عەرد دبێ ژێرە. ئەثنائی موقارەنێ دە دلی وینا تەنگ دبێ. وەختێ گو دلی وینا تەنگ دبێ نەڕازیبوونیش حەیاتا خۆ دروست دکێ. ڕاستە چونکە کەس نەزانێ تۆ ڕاست ناکەی خۆتە زانی. زۆر کەس ئێستا نها دایکا مل ممەیزە کێ نها د ڕەمەزانە من تلفزیۆن دەردکەم بێ گۆمان من ب چ حالی بم من د چەعڤێ دایکا خۆ دە گەلەک شێرینم یانی بەس یانی من حەز دکەم میسال بێژم یانی ئەستا دایکا مل مەیزە کێ بێ وەلاهی کورێ من زۆر جوانە یادێ مکیاج م دانیە ها ئەوە نە واقعە ژبەر مەسەلی ڕۆناهی ژبەر مەسەلی تلفزیۆن من مکیاجی دانیە. Piştî pênc deqe programî dirist bê min ew mikyace radikim waqiî min dê diyar kirin. Eger kêmasîkî di wecihê min de hebê, eger mûkî zêde hebê ew ê diyar bê. Waqi ewa ku min li mal im, ewa niha ista min li ser televîzyon im min mikyacî daniye. Ewa waqi e. Eynî meselê ku ser sosyal medya tê kirin. Însan muqareneyî xwe dike nabeyna jiyana ku tê de ye, waqiê ku tê de ye, feqîrtî û hejarbûna ku tê de ye yan jî afreteke meyze dike ew piyaw, ew piyaw ne ne ku zengîl e, ewa şerîkat in li dû wî de hene. Jiyanekî durist dike xeyalî, wela min altûnî bo xîzanî xwe anî emro yanî em bêjin mangê mangê du de em bêjin çardehê mangê febrayê re rojê îşq û evîndariyê min bo wê altûn kir. Ew jî sêr dike mêr feqîr, hemal e, şivan e, feqîr e, belengaz e. Ne eybî ye feqîrtî. Welakin feqîrê meyze dike ew muqarene dike, dilê wê dişkê, di nabeyna wê û zilamê wê de jî xira dibe, kêşekî di nabeyna wê malbatê de dirust dibe. Ewa nuqtekî zor muhim e. Nuqteyê duwem, mewzûekî heram e, ji ber ku mewzûê îsraf û tebzîr e. Bi hezaran xwarin di mala de durist dibin ne ji bo xwarinê, ji bo sûretê Instagram. Bes ji bo Instagram xwarinekî ciwan tê kirin, ew mal muhtacî ew xwarin nîne. Bi hezaran cil, qat tê kirîn ne ji bo li xwe kirinê, ji bo like û îcab. Û ewa muşkilekî mezin e, ewa tebzîr e, ewa heram e. Haletekî siye, nexweşiyên siye. Kesê ku jiyanî xwe li ser sosyal mîdya dirust dike û didê xuyakirin, otomatîkiyen berî wî li nesaxîkî nefsî ye. Ji ber ku otomatîkiyen razîbûnê xelk mumkîn nîne. Ereb dibêjin dibê rîda nasî gayetun la tudrek. Razîbûnê xelk mumkîn nîne. Metelokî sînî ya heye dibêjî eger hez dikê di ew dinya de jiyanî te bi şeqawet derbas dibê, dibê razîbûnê xelk bigere. Însanî ku jiyana xwe derdixê ser sosyal mîdya, xerîkî comment û telîqa ye. 24 saet êsta min sin ew resmî ku min girt, bêguman min ser sosyal mîdya dernexistiye, min ti hîsabatê ser Facebook ew naniye, bes min hez dikir temsîlekî bikim. Xeyrî min ne wa dikê. 24 saet e. Kak yek deqe. Ka kî telîqî kiriye? Ka commentî hatiye? Çend kesî lê mêz temaşe kiriye? Bo min çi gotine? Zor kesî heye jî wê rexnî li te bigê. Însanî ku bêhtir ew rexna guhdar bikê, ew ê dilê wî eziyet bê. Min yekî dî jî bêjim. Ew însanê ku jiyana xwe derdixê ser sosyal mîdya, xwe û malbatê xwe xirî xeterî dikê. Dîrasetekî heye li Ferensa hate kirin, yan jî ne dîraset, tecrûbekî îçtîmaî jê re tê gotin. Çadirekî danîn cehde, Gazî çend însana kirin, 500 însan anîne ew çadir. Gotin go sahirekî daniştiwe, ew sahir bo we jiyanî we dibêjê. Wana van dikir ino sahirek heye, di riya ilmî xeyb de her kesî go hat dirûn te ew î, bavî te navî ew e, di xîzanî te we ye, we ye, we ye, we ye. Wana zan dikir ino wela sahirekî heye ji ilm û xeyb diaxivê. Paşî bo we dirust kirin. Kaka ne ilmî xeyb e, ne sahir e, mecmûekî hacker danişt we li gel ew însan, her kesî ku derbas bî di riya Facebook de, di riya Twitter de, di riya TikTok de, di riya Instagram de jiyanî te kamil derdixin. Ewa musîbetekî gelekî mezin e. Di dawî de heger min qisê xwe bi dawî bênim, ew karê ku ser sosyal medya tê kirin heram e. Çon heram e? Ji ber ku ewa di terîfê mey ayîn de, di terîfê îslam de jê re tê gotin lexw. Lexw yanî qiseyî beredayî. Qisê beredayî yanî fişe, yanî bêqîmet, yanî beredayî. Ewa ne sîfatî mirovekî mu'min e. Mirovî mu'min, ayeta Qur'ana pîroz wê dibêjê, Bismillahirrahmanirrahîm, Qed eflehel mu'minûn, Kesê mu'min roja qiyametê faiz in, rûspî diçûne huzûra Xwedê Teala. Kî ne? Ellezîne hum fî selatihim xaşiûn, ew kesê ku di limêja xwe de xuşûî we heye. Sîfetî duwem, Wellezîne hum anîl lexwî mu'ridûn, ew kesê ku guh nadine wan axiftinên bêberedayî, bêqîmet. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Ihris ala ma yenfe'uk, guhdar bike, bigere li ew tiştê ku qîmetî te heye. Min yek hedîs jî dî dibêjim bo cemaet guhdar bike. Pêxember aleyhî selatû weselam di şerekî de ye. Zor kes şehîdî ketiye, li ser wana limêjî cenaze kiriye, paşî hatiye li wan kesên birîndar digerê. Meyze kiriye dayikek kurê wêna di dawa wê de ye. Kurê wê jî birîndar e, tozî em bêjin me'reke, şer, erd li ser wecihî wî ye. Ew dayik destê xwe li ser wecihî ew dibê, ew toz, ew gemar radike, kurê wê şehîd dikeve. Wextê ku kurê wê şehîd dikeve, çavê wî qepat dike û destê xwe li ser sînga wî dibê heta tênê meîde. Wextê ku tênê meîde mêze dike ku tiştek ser meîde heye. Radike mêze dike ku du kevir hene. Ji bir sîna du kevir heye girê daye. Ew dayik ji dilşewatiya xwe kurê wê na şehîd ketiye dibê, Fuzte bil cenneti we rabbil Ka'be, Bi Xwedayê Ka'bê tu biheştî. Pêxember aleyhi selatu we selam normal gerek mewqifekî atifî bê, gerek mewqifekî yanî rehmet bê, bêje înşaellah. Tevlî wê jî Pêxember aleyhi selatu we selam gone, We ma yudrîkî, Tu ji ku zanê ku biheştî ye? Leallehu teheddese fî ma la ye'nîh, Belkî ev însanê hana qise kiriye di tiştekî de ji neq cihê giringiyê ye, pêwîst nake qise bike. Bi hezaran kes ser sosyal medya derdikevin, bi saeta liveî vedikin, behsa xelkê dikin, seba xelkê dikin, behsa namûsê xelkê dikin, xelkê dikine biheştê de, xelkê dixine cehneme de, xelkê welatparêz dikin, xelkê xayîn dikin, xelkê bi qîmet dikin, xelkê pîs dikin. Wela ewe karekî xirab e. Dest xweş. Doktor pir ne qisa ne. Doktor can dua qisa 30 saniye. Gotinê erebek hee dibêjin dibê men kethura kelamuhu kethura lagatuh kesê ku qisayî zêde bû şaşiyê wî jî zêde dibê. Ew meselên ku li ser sosyal medya bi vî rengê meşa, bi vî rengê ku em xelkê azad dikin derbasî jiyana me bikin, hazir be ku kêşe jî werî male te. Dest xweş.